مەلای جزیری دبێژە ڕۆنیە چاوێن نەبینان مرشدێ مەجزوب و دینان داروێ دەردوو برینان من طەلەب دیناتەیە بینە پێ نازک موبارەک دینە سەر چاوێن مەبارەک من جرۆ خۆش بن بجارەک ڕۆنی ببن پێدیدەیە بین کەفا نازک ژنووری تلیên cama tuhûrî bihincima werdû bixûrî min ziyaret tewqeye da li ser çavan bimalin bulbulê werdîn bixalim carekê rehmêkê zalim şefqe xwe heqê we ye erenekî rehmêt û mîro dê çibit halê me îro qet nebe carek esîro girtiyê 30 sale ye şûn cihê pêkan û neslê ji tilliyên yaqût û feslê erenekî derman bi weslê ji derb û tîr û gezme ye gezmeyên yarê gobavê nejmey û qend û gulavê pêt dewa ketwan di gavê ma heyatek lê heye ne tenê qend û nebatî mezherê ruh û heyatî hem pût û izze û latî lewme dil pûtxane ye xwin dîlatî azerît û bê çi şêrîn dilberît û her cihê lê bibûrît û bêxîlaf ew Keዕbe ye ma dibit pêxîn xîlafê ser didit bavê nîsafê erbikî bême tewafê min bi eswed sucde ye da ziyaret kim nîşanî ber zuhel bêtin qîranî toleyim ser asîtanî çavê nêrî moçe ye ev helbesta Melayê Cezîrî roniya çavên nebîna bû ez ê wilo hinkî zû şîrovekirina gotina û dawiyê zêwateyayê bixwînim nebînan kesên korin meczûb ew jî dînin darûwê derman bi farisî ye yanî darûwê gotinek farisî ye bi kurdî derman e pê li ser niga dibêje gava dibe rohin roniyê dîde nerîn û dîtin e ez binarim ev gotinê hinkî wilo giran li ser heger dibêje şûn û ciyê pêkan tîr e feslê gava dibe feslê ew perçên yaqûtên e gezme kalanê şûr e yan kalanê tîr e kalan hûn kalan nas dikin kalan êgo şûr dikeve kalan me li ser Iraqê dibêje qend şekkir e dewa kit yanî derman kir di gavê di wê kêlîkê de yan di cî de pût sanem e Lat û Izza navê du pûtan e dema cahiliyê de pûtxane mala sanemayê mala pûtayê xwendî birêz e azer apê pêxember İbrahîm e nîsaf li ser insafê dibêje swed ew li ser şaneyê wê dibêjin şareyarayî nîşan şana reş yan kevirê Keዕbê zuhel kewkeb e qîran dibêjin gava zuhel tê rastî rokê ew tiştekî ne bi xêr e ji bo wilo divê berî qîran çê bibe em hevdû bibînin yanî berî zuhel bê rastî rokê wê çaxê tiştî ne bi xêr çê dibin belkî tiştî felekî nivana ji bo wilo tê gotin ki Melayê Cezîrî umûrê felek jî zanîbû divê berî wilo bibe kam hevdû bibînin ew gava wilo bibe yanî zuhel û rok bê rastî hevdû qîran çê bibe wê tiştî ne bi xêr û ne baş çê bibe tûle ji xwe cewrik in cewrikê kûçik e asîtan pêşiya maleyê tûle nizanim çilo Melayê Cezîrî sedî sed di vî hawî de ne li ser mirova dibêje dibe ka bera ez tûle bim li ber deriyê mala te ji bo tu moçeyê bidime moçe çi ye moçe ana li ser ratib dibênin moçe lê moçe Melayê Cezîrî li ser beroşê dibêje ve qeshe beroşa xwarinê yanî dibêje ew piçkê xwarina mayê ka ez jî dibê wek cewrikekî li ber deriyê te ew piçkê xwarina mayî ji ber te tu bide min Melayê Cezîrî dibên bi tişnîdin mebesta wî tişnîdin e
چاڤنێری چاv li rê moçe wek mijwer got xwe beroşê xwarin diketê. Dîsa zû zêwateya vê helbestê bêjim, Melayê Cizîrî dibe tu roniya çavên kora ye û rêberê kesên dîn û ew evîndar in bi xwe. Tu dermanê êş û derd û birîna yî û hemû daxwazên min dîtina te ye. Erê dîlber, kanî nigê xwe deyîne ser çavê min, wê birînê min pê baş bibin, ji ber ku nigê te pîroz e û bi wan çavên min yê ji bo te kor bûne wê ronî li wan vegerin. Dilber, ka destê te yî nazik ji roniyê û tiliyên te yî mîna cama zelal û bi bihna gul û bi xûrê ra ez wan serdan bikim, ziyare bikim yanî û maç bikim, ji ber ku min bêriya wan kiriye û ez ê dest û tiliyên te di ser çavê xwe bidim bo ronî li wan vegerin. û mîna bilbilan li ser sêvên rûyê te bistirêm. Êdî bila gunehê te bi min bê sitemkarê û ev guneh hatin ji mafê te ye. Yani ji mafê te yî got gunehê te bi min bê û bi min neyêşî. Heger tu dilovaniyê li me neke mîrê min wê çi rewşa me be? Ma tu carî tu napirse li dîl û hêsîrê xwe ez ji 30 salî girêdayî te me. Heger tu şûna derbê tîrên çav û birhên xwe derman neke, ji wan tiliyê xwe yî yaqûtî, ma wê çi rewşa me be? Heger tu zû neyê û birînê me derman neke, bi dev û lêvên xwe yî şekirî û tu me maç neke û bihna gulan bi ser me de neyê, ji porê te ma wê rewşa me çi be? Ne tenê tu wek qend û şekir e, lê tu wek pûtên Lat û Izzan e. Yê gava olperestan îbadeta wan dikirin û ez jî wî li ber te me û dilê min xaniye ji her du pûtan re. Tu mezina pûta yê. Yên got Azer olperestiya wan dikir, lê tu ji hemû kesan xweşiktir e û tu li ku be ew jî qibleyê û Keዕbeyê. Dibe ku ne wek hevî çê bibe li ser te ji ber ku tu wek Keዕbê ye. Wê gavê dad û edalet ew e ku tu erê bike ez bêm şana rûyê te tewaf bikim, ya wek kevirê reş ya Keዕbê ez doza serdana wê şanê dikim. Berî demek bê xêr were û ez nikaribim bêm gava Zuhel û Rok têkevin burcekê û ez ê mîna cewrik li ber deriyê te bim û stûwê xwe xwar bikim û beroşa xwe amade bikim bo tiştê ji ber te bimîne tu têxe wê beroşê. Ev Melayê Cizîrî helbest bi vî rengî gotiyê bi xwe ev şîrovekirin ya pirtûka El-Aqd Cewherî ya Mele Ehmed ez carna ez şaş dibûm min got Zevengî yan Mele Ehmed Zifnekî dîsa gezne şaş bim. Lê ew bi zimanê erebî nivîsandibû û min bi zimanê Kurdî nivîsand. Min wergerand zimanê Kurdî. Cara dawî ez ê bixwînim ji bo gê bêtir hûn li ber kevin bê ka Mele çi gotiye. Melayê Cizîrî vê carê ez ê ne bi awaz bixwînim, ez ê normal bixwînim. Roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan, darûyê derdû birînan, min taleb dîna te ye, ew xwe awaz kiriye. Bîne pê nazik mûbarek, dîne ser çavên me barek, min cir û xweş bin bi carek, ronî bibin pê dîde ye, bîn kefa nazik ji nûrî, tilliyên cama tuhûrî, bihin ji ma werdû bixûrî, min ziyaret tewqe ye, da li ser çavan bimalim, bulbulê werdîn bixalim,
جارەکێ ڕەحمێکە ظالم شەفقە خۆی حەقێوەیە ئەرنەکی ڕەحمێت و میرۆ دێچبت حالێمە ئیرۆ قەت نەبێ جارەک ئەسیرۆ گرتیێ 30 ساڵەیە شوون جihê pêkan û neslê ji tiliyên yaqût û feslê ئەرنەکی دەرمان bi weslê ji derb û tîr û gezmeye gezmeyên yarê gobavê nejmey û qend û gulavê pêt dewakit wan di gavê ma heyatek lê heye ne tenê qend û nebatî mezherê ruh û heyatî hem put û izze û latî lewme dil pûtxaneye xwin dîlatî azerît û bê çi şêrîn dilberît û her cihê lê bibûrît û bêxîlaf ew Keዕbeye ma dibit pêxîn xîlafê ser didit bavê nîsafê er bikî bê me tewafê min bi eswed sucdeye da ziyaret kim nîşanî ber Zuhel bêtin qîranî toleyim ser asîtanî çavê nêrî moçeye. Ev helbesta Melayê Cizîrî bû bi hêvî me got bi dilê we be ta kelîkek din hûn bimînin di xweşiyê de spas ji we re.